Vallahi ez bîrim te çi nekirine. Heta vê gavê bû şî mal bi mal. Bû şî întîxabata ve çûm reyê xwe bide min û hinde û hinde û pareyî sarfin û evî dî kirin û heram bi xwe tu bêje tiştek bo vê bi xelkî girê ebed ne. Bila xwe bizivirin ewilî em ê hemî wa bêjin evê vê gavê derketin întîxabata Ez bêm te çi nekine heta vê gavê ez hez dikim xwe bizivirin û bize zelamê qesa xwe bin. Ev e. Ku hindek guherînê cezrî et îdarê de bikin. Ku ev guherînê tenê jî bibine sebebê wê çendê xelkek ji îdarê razî bitin. Nebîna kesên ji hejî li cihên hejî kêşeya herî giring e dirustkirina qeyranan de li Herêma Kurdistanê. Em Em dibînîn ji gele cara ji em çîne daîra ez dixwan weke birayê şehîdê pêşmergê fielî ma û yê minasib bikit dizanet. Bar bike ez ê çûyme gelek ciha ez ê çûyme qaymeqamiyê min gotî min şehîde hey miraca min ev e ez daxwaza heqê kesê nakim dişman te şehîde bo bina hinarê. Başe yanî ez wekî hosa gel mirovî bax mirov dişawa şuurekî cayî dest xwe pavete tefekekî pêşa ji pey bisekine. Wekî feylesofekê cîhanî dibêje, divêt mirovî bîrdankeka pîlayî hebit, divêt mirovî bîrdankeka pês hebit heta ew sozê dayînî bi cih bînit. Ji ew bîrdanke hêvî dikim li dev siyasetvanê di me hebit û ew ê dixwe ew ê dengê di me birîn, divêt wê bîrdankê bîrdanka xwe bidine şolî û û wan qesê digotîn zivirînin ve ka çend di sedê bi cih înayne. Di baştirîn rewş de wekû kesek baştirîn rewş de ez bar nakim yek ji wan gihandibin nîvê jî. Heta vê gavê ji mamo ez bê ratibim ji eve êk jê eve şexsekim bes elhemdullah. Yanî hinde hindî bo me rehet û baş û xweşî û ewê dî. Em mirtah in, em rehet in bo çînê ke em ne wek van ev xelkê xwarê ewê dî şera û filan û bêvana ewê dî ev. Elhemdullah em mirtah in. Û berî dengdanê, berî hikûmeta binke Fransê bi gelek hêma yan gelek ehzaba evan lanê siyasî bi giştî em sehîne hemî lana gelek hêma biland dikir û her hizbekê ji lawê xwe ve û her parlamentarekê ji lawê xwe ve bangeşa hilbijartinê dikir bo xelkî bi taybetî. Bes eger tu bi şêweyê giştî sehkiyê berî hikûmet bibite binka firawan xizmet pitir bîn. Em vê jî ji bîr nekin qeyraneke aborî ya berdewama ser hikûmeta Herêma Kurdistanê de heye. Bes eger vê salê de em îşaretê pê bikin hikûmeta Herêma Kurdistanê bo xelkî çi negiriye? Walla me divêt hikûmet bo miletî şol guhê wê li miletî bit. Harîkariya me bike bi emkaniyetê xwe ve. Meselen şarean, meselen xestene, meselen hema gelek tiştêt heye. Û ev tiştêt alem meselen av e, meselen tiştêt kahrebe, ev tiştêt henê. Gelek ca me mînê bêkar e.